Li gundewarê Şamê hat ragihandin ku milîşeyên Hizbullah pênc sivîlên bajarê Madaya bi gulleyan kuştin dema ku dixwestin ji bajêr birevin çimkî rewşa jiyanê li wir pir xirab û aloz e. Heruha du çalakvanên civaka sivîl û dema ku dixwestin alavên xwarin û mirovahiyê derbasî nava Madaya bikin, rastî êrişên hêzên rejîmê hatin û di cih de jiyana xweşdestdan. Di heman demê de danê vê sibehê du sivîlan ji ber birçîbûnê jiyana xweşdestdan. Heruha di heman mijarê de niştecîyên bajarê Idlibê û gundewarê wê hejmareke çalakî û xwepêşandan bo piştgiriya bajarê Madaya li dar xistin, dagodorpêçkirina ji ser wan were rahiştin. Heruha bang li aliyên siyasî û ên leşgerî yê rikberiya Sûrî kirin, dagolhevkirin û rêkeftineke wekî ya zebedanî pêk bînin û alîkariyên mirovahiyê derbasî bajêr bibin, çimkî gonêzî 40,000 sivîl di aloziya birçîbûnê de dijîn. Li gundewarê Hemsê hêzên rejîmê li gel milîşeyên Hizbullah û ên Şîe xwestin di rêya operasyonekê de rêya di navbera gundewarê Hemsê û bajêr de kontrol bikin û wiha dê rêya piştgiriyê ji hêzên Artêşa Azad re qut bikin. Heruha odeya operasyona Hemsê di daxuyaniyekê de ragihandi ku hêzên rejîmê ji her du gundên birêxiz û çomeqliyê ve êrişî bargehên hêzên Artêşa Azad bikin. Lê Artêşa Azad bersiv bi tundî da û ew êriş têk birin û di encamê de nêzî çel leşgerên rejîmê û çekdarên milîşeyên Şîe hatin kuştin.